Digel berdamî operasyona rizgarkirina neyna û şerê dijwarê di navbera hêzên Iraqî û rêxirawa teroristiya Daeş da. Derbarê rewşa mirovî li navsenderê Mosul bê giştî û Rojhilatê bajêrê bi taybetî netewên êgirtî hoşdariyeka gelek metirsîdar dided. Ku zêdetirî 6 heftiyan operasyonê dest pê kir û welatiyên neynawa jî li bin dorpêçeka aborî û emniya tund da Daeş dane. Leweran û pîsa hevbendiya miroviya û ên li Iraqê rewşa ekincîn û bajêrî bê karesadbar bi nav dibet. Çunkî zêdebarî kuştina xelkê ji layê Daeş û bordûmana Supa û hevpeymanan ve li demê revînê jî li wî bajêrî bi rêka qenasên xwe û Daeş 10 zarok jî kuştîne. Her wasan xwarin û ava xwarinê jî gehiştiye astê qeyraneka mirovî. Derbarê vî babetî berpirsekê nav bajêrê bi ajansa xeberiya Reuters ragihandiye. Piştî şikandina boriya ava xwarinê nêzîkî 650,000 kes mayîne bê ava xwarinê ku rêja 40 sedeya akincîn û bajêrê pêk diînît. Her wasan Peter Hawkins nînerê netewên êgirtî li Iraqê her bo Reuters dibêjit. Ew boriya avêya hatiye ji navbirin êk ji sê hêlên serekiyên ava Rojhilatê Mosul. Ji layekê din ve Keith Gilmore cêgirê Komîsyara Bilinda Mafên Miroviya ser bê heman rêxiraw eşkera diket. Kojmareka raportan amaje bê çendê kiriye li vê heftiyê bê gomana hevkarîkirina Supayê Iraqî, Daeş 27 kes li parka Muhandizîn ya wî bajêrî kuştîne. Ev dê demekê de Supayê Iraqî şiyayîna xwe bê nihênî bigihîne hendek taxan wek orêk xweşkirin bo kontrolkirina temama neynawa. Hejî diyarkiriniya li hevdeyî heyva deha ev sala operasyona azadkirina Mosul bê serkirdatiya Supayê Iraqî û beşdariya Pêşmergeyê Kurdistanê û bê hevkariya Hêza Esmanî û Erdiya Peymaniya Nîvdewletiya li dijî Daeş dest pê kiriye. Her ji sala 2003 were ev bê mezintirîn operasyon dihête ejmartin. Çunki her jê destpêka ji navçûna rejîma Baes li sala 2003 û heta niha, Mosul berdewam bûye meydana hêzên tundrewên wekû El-Qaîde û Daeş. û çendîn kiryarên dijî hikûmeta navendî û hêzên hevpeymanan û her wasan dijî binemayên mirovî têde hatîne encamdan. û bi hêzaran welatî bûyîna qurbanî û jêrxana aborî û civakî jî bê temamî hatiye ji nav birin. Zerarmendê serekî jî akinciyên bajêrê Mosul bûyne.